Ma xweş be temaşevan û bînerên hêja. Bi xelekeke nû ji bernameya Vîna Azad em pêşberî we ne. Vê carê jî me xwest em xeleka bernameya xwe li bajarê Dêrikê bikişînin. Ji xwe taybet li ser jiyana birêz Fatma Hisên e. Ew jî Rêveberiya Meclisa Malbatê Şehîdan ya Dêrikê ye. Fatma Hisên di nava kar û xebatê xwe de him kar û xebatên çand û huner him jî di Rêveberiya Meclisa Malbatê Şehîdan û gelek karên şoreşgerî de xebat meşandin. Anha jî em ê bi hevdû re herin bêhtir kar û xebatê wê nas bikin him jî jiyana wê nîmarê. Belê temaşevanên hêja ji xwe anha jî em li gel birêz Fatma Hisên in, hevseroka Meclisa Malbatê Şehîdan ya bajarê Dêrikê. Birêz Fatma em te spas dikin ser vê derfetê ku em werin bernameya xwe vê carê jî bi te re çêkin. Ser çava ehlen û sehlen ez jî gelek keyfxweş im ku hûn hatîn vê dê bernameyê me re çêbikin. Bînerên hêja ji xwe anha jî em ê bêhtir jiyana wê nas bikin. Ji xwe birêz Fatma ev nêzî heft salan e ku nexweşiya dil jî pê re ye lê li beramberî vê jî têkoşîneke û berxwedaniyeke bêhampa dide meşandin. Ji xwe 20 salan di kar û xebatê çand û hunerê de kar kiriye anha jî wekî hevseroka Meclisa Malbatê Şehîdan e. Ji xwe me dixwest bêtir em jiyana wê yî malê nas bikin. Birêz Fatma ji xwe ez bawer im heta anha jî bêtir Karê û xebatê derve tê dimeşîne. Ez bawer im tu gelekî li malê jî namîne. Tu li malê çi dike, jiyana te yî malê çawa derbas dibe? Xwedê yê min wek hesteya ji xwe kar û xebatê me zehf e yanî. Ez time malê roj roja carna ez destê xwe nadim karekî jî rastî. Ji ber wextê min vale nîne. Tedî em li saziyê dimînin heta saet du carna sê. Em tin malê jî ti hewrî tiştek me re derket ban kirin ku şehîd hene yan wekî dî ziyaretê malbatan e, malbatnê me yê nexweş bên ew dî bên em serdanê wa dikin yanî bêhtirî xwe yanî ez rastî li malê namînim. Ji xwe jiyana me ya malê Hinekî va sala piçekî li ser me sivik bûye çawe berê yanî wextê me ev hereke nas kir em ne vê rêxistinê de salên demdirêj in. Wê demê rastî wek jiyana me ya malbatî di milê malbatê de wed'ê me yê madî gelek nexweş bî. Yanî not û yê min min heya sefê pêncî xwendiye. Ew jî ji ber çawa min ji medresê derketim hinekî di meseletê malbata me wed'ê me yê madî gelek nexweş bî. Bavê min berê xwe eciland eskeriya Sûrî heya ew birayê min bi hev re çûne eskeriyê. Em hemî keçik jî bîn yanî em neh keçik in. Çar bira jî me hebîn bes birayê me bin me re bîn kiçik bî. Wê demê bavê min û birayê min bi hev re bîne esker jiyana me malê gelek nexweş bî. Yanî ew mal ma sikura me keçika de. Sebebê wê min jî û xwîşka min a ya gerîla jî me ji ber welê ji medresê qera û ew karê çolê. Te dî berê hemî karê çolê me dikir. Me em diçûn palehiya, em diçûn aşêv bî, pambû bî. Yanî meha bi meha em li çolê diman. Hinekî li wê derê heta me jiyana xwe çawa ew jî kotekî dihate meşandin. Yanî heya bavê min û birayê min eskerî xilas kir du sal û nîva wed'ê me em sifirê sekinîn rastî me berê xwe da Şamê. Em çûne Şamê jî li ber mencena em man, mencenê mirîşka, du sal û nîva em li wê derê man. Me li wê derê rastî ez xwe wek şexs ez ji wan meztir bîm yanî di di malbatê de ji xwe û birayê xwe min gelek zehmetî kişand. Yanî wextê em çûyîn heta cilê wan jî me bi destê xwe dişûşt. Te dî madiya me gelekî her me got vê mehê vê mehê heta em piçekî ser xwe ve werin. Me di wir de gelekî zehmetî kişand. Yanî du sal û sê meha baş bî. Yanî him me deynê xwe dan him. Me xwe hinekî ser hev de da em man me nekarî em li wê derê rastî jiyan bikin. Em li vê derê ji ber malbata me ji rêxistinê re vekirî bî her wextî heval ce me bî. Xwişka min a mezin jî 94ê tevlî bî. Ez û wê wek him tedî em xwê hev bîn û em wek cîwiya bîn yanî em her du em gelekî bi heve girêdayî bîn. Wextê tevlî vê rêxistinê bî ez gelekî pê êşam rastî yanî min çawa yanî dayikek zaroka xwe winda bike yê min min ew êş kişa. Yanî 98 heya destpêka 99ê em hatin dîsa em hatin Dêrikê em em Şamê hatin. Wê demê de jî dîsanê em vegeran vî karê xwe yê meselen çolê û heta yanî me debara xwe ya malbatî dikir. Hinekî birayê me jî mezin bîn kar yanî şixulîn heta piçekî em ser xwe ve hatin. Yanî wek yanî keçika malê jina malê min gelekî zehmetî kişand. Piştî wê tedî xwişkeka min Ew jî bi temenê piçûk bî ciya min yanî ew anî dinyayê ew xwişka min sê roja rakirin Şamê ew keçik ma hîviya min ve. Yanî min xwedî kir heya mezin bî çû asayîşê yanî ez weke dêyekî ji xwe re didîtim. Dawiyê de yanî şehîd ket. 2014 ê li vir şehîd ket. Yanî min di wî alî de jî çawa yanî dayik zaroka xwe winda kir min yanî min ew ê jî kişan rastî. Ez heya bi çolat ketim rastî ez wek dîna lê hatim min ji ber min xweyî kiribî. Belê. Min xweyî kiribî û roja ji malê jî roja çûyî nefsê rojê jî şehîd ket. Yanî ê çû sibehê ji xew rabî gola zê biçime asayîşê çû ber derî dîsa li min zîvirî go ji min re got Fatê min got çi ye got min çi xewnek dîtiye. Min got te çi dîtiye heyat ka bêje got min şevî dî xew de dîtiye destek cilê spî li min û şêxek jî li ber min sekinî ew jî cilê wî spî bî destê xwe serî min ve tanî heta lingê min. Min got xem nake tiştek nîne gola heye ji xewna xwe ditirsim. Hema ji malê derket saet bî yê min wê rojê ehsasê min min diraş çi ji destê min diket ez yanî min min dilê min gelek nerehet bî. Piştî saet bî dido bankirin got werin misteşfê ez çûm li wê derê Yanî hê ji min re negotîn şehîd ketiye. Wextê min milet dît, min yê asayîşê dît, rastî min hîdî xwe nedît tedî. Min gelek da ber qêra wan. Yanî dayika min ciya min bî yanî ber min dirûnişt, li ber dilê min da, digot keça min me ev rê deyna pêşiya xwe, ji xwe zarokê me yê şehîd bikevin. Yanî yê min, min di wî milî de Gelekî ez qehirîm. Sebebê wê jî piştî wê jî tedî nexweşiya dil min re çêbî. Yanî her sê meha ez diçime Şamê mialecê. Zor û zehmetî çawa dikişîne? Ji xwe tevî ti kar jî dike lê tevî vê jî em bêjin nexweşiya dil bi te re ye. Erê Xwedê yanî yê min ew jî ez miqawemê dikim hinekî. Ca roj roja carna ez tim ez gelekî têşim, ez te'ban im. Yanî min heta rî min qesta ra jî çêkir, diktor got rîsol deyne. Got rîsolê jî deynê divê hereka te ya zêde û ew nebe. Kir û nekir min rîsol nedeyna. Min got ji ber ez nê vê herekê de kar dikim. Yanî ez rêveberiya malbatê şehîda me. Yanî min nexweş ez niha rîsol deynim û ez di malê de rûnim ez ti karî nekim. Car caran tu nafikire tu bêje ez ê xwe rehet bikim ji ber ev nexweşiya hanê bi te re ye û tu ji dev kar û xebat berde. Yanî ez çiqanê ez bêjim ez ê xwe rehet jî bikim damîrê min tehmil nake. Yanî him ez nêv vê kar û xebatê de gelekî mame ez nikarim rastî damîrê min ji min re yanî nasemhînê ez li malê rûnim û ez cem xwe dibêjim ez li malê rûnim ez ê bêhtir nexweş bikevim yanî ez ê biqehirim. Ji ber bi sala ye ez kar û xebatê dikim. Yanî destpêka salê noto ji xwe noto di doyê sê ji xwe me ev hereke nas kir. Mala me rastî malbatekî gropê heval hemî ji cem me diçûn. Ew milê ew heval hemî. Me xizmet dikir, wextê xatir dixwestin yanî ciya min lingê hevalê xort hine dikir, wê demê serê wa hine dikir, hêstirê wê diketin nêv wê hinayê de. Yanî wextê diçûn jî ew jî êşekî gelekî nexweş bî rastî em pê aciz dibiyan. 2013 jî xwişka min li Li Çiyayê Kurdistanê bî te dî wextê teyarê li heval Ristem wa dayî Ristem Cûdî wa ew jî wê demê pê re bî. 2013 jî te dî hidûdê Başûrê Kurdistanê vebî wê demê. Min li hidûd da ez çûm. Yanî pêşmerge hatin pêşiya min û yê Heşdi Şe'bî jî bî. Gotê çawa herê ez û xwişka xwe ya mezin bîn. Gotê çi bikê? Min got ez ê herim xweheka min li vir e, ez zarok bîm çûwe min nedîtiye. Yanî min ji wan re welê ew dî nekir. Min got ez dixwazim herim zaroka xwe ji xwe xweha xwe bibînim. Kir nekir min israr kir ez çûm. Ez çûm em çûn rabî min Di sê roja nehêlan em derbasî milê Hewlêrê bin. Wê wê demê rewşekî ne baş bî. Elmuhim ez yekê Mexmûrê re ştexilîm hat ez bi teksiyê birim çiya û çiya yanî ez birim heta ez birim Mexmûrê. Ji Mexmûrê jî Got wela xwe hate li Hewlêrê ye, li ber emeliyatê ye, ez jî rabî em bi rêya xwe re em anîn Hewlêrê. Xwişka min got ku hûn hatine vê derê ez dinyayê de hûn vir bin ez emeliyê çênakim. Me got aman em ji wê rêya dûr hatine, em dixwazin te bibînin. Got hevalê min jî hene, ez naxwazim yanî ez nêv hevalê xwe de kêm bibim. Ê me got here emeliyata xwe çike em ê li malekî bimînin heta tu hatî, tu baş bî hat. Xwedê me li vî hidûdî da min çûn yanî sê roja me nedît. Yanî ew jî baş bî piştî me dît hinekî dilê me rehet bî ez hatim. Ji xwe 2014 jî xwişka min a piçûk şehîd ket. Li wê derê hevala got bila behsa min û ciya min got bila werin. Sê Nîsanê em derbasî Qendîlê bîn, em deriyê Sêmalka re çûn. Ew jî kotekî ez derbas bîm nedihêla, digote gerîlatî kiriye milê Başûrê Kurdistanê kotek em berdan yanî em çûn. Em çûne Qendîlê yanî em sê mehê çûn çarê mehê jî rojbîna Rêber Apo bî nêv gerîla de me pîroz kir rastî. Yanî hestekî gelekî xweş bî, hewakî xweş bî, him milê hevaltî de, him milê rihê hevaltiyê de hinekî wê derê me xwe ji bîr vekir jî di wê dê de heval gelek me ve mijûl bîn. Em nîzikî heşt roja man di nêv hevala wa de em piştre me xatir xwest em dîsa hatin. 2018 Piştî vîce ciya min wefat kir. 2017 ciya min wefat kir. 2018 dîsanê li wê derê wê demê xwişka min a gerîla li Mexmûrê bî. Ji min re gotin got ji xwe wê demê ez çand û hunerê de bîm. Got gropê me yê çandê yê Newroz û heştê Adarê de yê herine milê Başûr, herin Qendîlê, herin Zapê wa. Tu niha yekê Şibatê pîşe wa here. Heta Newrozê ew jî werin bigihin we herin. Em çûne Çiyayê Garê. Ji Garê jî hevala Sanî Mexmûrê. Yanî teqrîben zêdeyî mehek û nîvê ez li Mexmûrê mam. Li wê derê heştê Adarê me pîroz kir min nêv miletê Mexmûrê de. Ucaxê hestekî çawa li te dema ku te çû li wê derê heştê Adarê û Newroz pîroz kir? Yanî hestekî ger hestekî cuda bî, hewakî cuda bî. Yanî nêv miletê me yê Mexmûrê de him keyfxweşiyê wa gelekî yanî qedr û qîmetê ji me re hate girtin. Tedî piştî wê koma Cûdî jî hat. Her şev ji xwe heştê Adarê me pîroz kir. Her şev em li malekî wek şahîkî dihate çêkirin. Miletê Mexmûrê jî hemî li me kom dibî di wê şahiyê de heya saet dozdehê şev em diman. Em bêjin dîlan wan şanoyên ku te li wê derê pêşkêş kirin çi bûn taybet li milê Mexmûrê? Me şano pêşkêş nekirin ji ber Koma Cûdî bî. Koma Cûdî ya stranbêja bî. Stran hevalê me stran digotin me jî li wa divegerandin. Tedî miletê Mexmûrê jî miletê herêma Botanê ye. Gelek dayîk û bav di milê dengbêjî de ew jî deng him dengê we xweş bî him dengbêjiya we xweş bî li wê derê ew dengbêjî digotin. Him yê me digotin him wa jî digotin yanî em li wir man heya Newrozê me Newroz pîroz kir em derbasî Garê bîn. Em li wê derê tenê nêv gerîla de grûpekî gerîla de li wir jî Stran û ew ji wa re gotin, Şeva eyn em derbasî, em wê şevê derbas bin me bînin Rojava. Eynî ew şev bî. Heval Bahoz got her hûn hatine Alanê çend rojekî bimînin yanî di nêv gerîla de hemî grûpê me cihê heyî ez ê we bigerînim li wê derê strana ji hevala re bêjin hima heval ji we re bêjin. Em wê demê li Li wir jî me pîroz kir. Em hatin Qendîlê jî. Qendîlê jî yanî Newroza Mexmûrê hijdehê mihê çêkirin. Çi cudahiya Newroza vê derê û wê derê bû taybet? Cudahiya Newroza wê derê ji xwe cuda ye rastî. Him nêv gerîla de him meselen nêv jina azad de yanî hevalên Ji xwe yanî jin bila kes nebije ez azad im ji xeynî hevalên me yê Çiyayê Kurdistanê. Min li wê derê jî ji wan re got hewayê wê xweş yanî ji hemî mileta derbasî Qendîlê dibin Newroza Qendîlê him Rojava tevlî Newroza wê dibe him Başûrê Kurdistanê miletê Mexmûrê yê Rojhilat miletê me yê Rojhilat gelek hatin wê derê. Yanî Newrozê xwe pîroz kirin yanî wek çandê wa xwarinê xwe hemî bi hev re deynan li wê derê bi hevdû re xwe wa û gêrila bi hevdû re xwarin xwar him şahî bi hevdû re hate çêkirin heta ji Bakurê Kurdistanê jî hatibîn Newroza Qendîlê. Yanî rastî Newroza Qendîlê Newrozekî cida ye ez xwe dibêjim berî ez bimirim ez carek dî Yanî him herim nêv hevala hevalên çiyê jî him Newrozekî şahîkî em li wir de pîroz bikin rastî di wî milî de min wê demê xwest min heval cuma jî dît. Em qederê du saet sê saetan bi hev re rûniştin me nîqaş kirin. Yanî got şoreşa Rojava çawa tê meşandin yanî hestê vî miletî çawa ye yanî heval cuma ji min pirsî. Min got ji xwe zaten şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Yanî jinê bêhtirî xwe hêla ku ev şoreş pêş bikeve û û bihêlê dinya dengê vê şoreşê li dinyayê were belavkirin him milê YPJ'ê de him di hevalên me yên jin yê elaqata ku elaqatê diplomasî diçin bi dewleta re hemî Di vê vê fikrê rêbertî vê fikrê jinê hemî di nêv dinyayê de belav dikin. Yanî rastî tiştekî herî pîroz e û herî xweş e. Yanî wê demê me nîqaşatê we li hinekî li ser şoreşê wa kirin. Tu bi xwe te gelek kar û xebat kirine, tu gelek deverên em bêjin Kurdistanê tu geriyaye. Tu weke jinekê ji xwe tu heta niha jî ez bawer im tu ne zewicî ye. Çima em bêjin tu xwest tu vî xebatî berdewam bike û tu jiyana xwe yê din deyne aliyekî? Yanî yê me ez wek jinekî Wextê jin ne azad bibe yanî yanî azadiya xwe nebînê ez ji bawer im min ev rê da pêşiya xwe min got ez ê kar û xebatê bikim heta yanî em cihekê cihê me azad nebe û em jiyanekê azad berdewam nekin ez jiyana dî ji xwe re qebîl nakim rastî heta wek vê deqê jî ez ne poşman im jî ino meselen Ino ez ne zewicî me min ev rê ji xwe re girtiye yanî ev rêya hinê rêkî pîroz e ez tê de soz didim tê re kar û xebat bikim heta nuqta xwîna dawî jî demarê laşê me de bigerê em rastî ev kar ji cem min karekî pîroz e ku ez pêk tînim. Çend cara çû bendava Tişrînê? Xwedê ji xwe carekê çûm gropa yekê. Ev jî dîmenê wê ye. Di gropa yekê wextê em çûyîn çûyîn bendavê te dî wê demê gelek birîndar çêbîn 79 birîndarê me wê demê çêbîn û sê şehîdê me jî çêbîn. Yanî. Ez bawer im di wê demê de te jî hin peyamin dabûn. Erê wê demê me peyam da erê. Wextê destpêka em derbasî bendavê bîn li wê derê hevala me re miqabele çêkirin li ser bendavê got hestê we çi ye? Me got hestê me em Em hatine li vê derê serkeftinekî û li vir dewerê avakirin ber Tevî xwe. ku te nexweş bû jî lê te berê xwe da bendava Tişrînê Ez bi gel nexweş ve bîm, belê. erê rast e. Ez ji xwe nexweş bîm, wê demê guhê min jî întîhab girtibî. Wê demê em li wê derê ez li wir gelekî nexweş jî ketim rastî. Dedê ev jî Şehîd Hizna û Şehîd Mihyedîn me re bendavê şehîd ketin. Ev jî hevalê me yê Eyne wê gropê bî. Birêz Fatma ji xwe te bi xwe te behsa gelek kar û xebatên xwe yî şanoyê kir taybet milê stranbêjiyê de em dixwazin tu ji me jî re stranekê bêje stranekê ku bêtir kêfa te jêr tê an jî tu pê bandor bûye. Stranekî ku keyfa min jê jê re tê bêhtir ev stran ya Heval Baran e. Stranekî li ser jinê hatiye gotin. Rastî keyfa min gelek ji vê stranê re tê. Ez yanî her cihî jî car cara ez dibêjim. Te dî ew rakin bejna bilind û jî te dî em ser şehîda jî dibêjin him ser Wextê bûk jî tê diçê ji mala bavê xwe. Ew jî car cara em dibêjin bes ez ê vê strana diya ez ê wê bêjim ya li ser jinê. Evîndara jiyanê gul nisrîna her qadê Evîndara jiyanê Gul Nisrîna her qadê li Dêrsimê hat dênê Dîlan meşa azadî li Dêrsimê hat dênê Dîlan meşa azadî Hey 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 lê Zîlanê. Hoy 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 jin û jiyanê Jina kur serî hilda ji xewa sedê salayan Jina kur serî hilda Ji xewa sedê salan kevneperestî berda gihiş refê gerîlla. Kevneperestî berda gihiş refê gerîlla. Hey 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 lê Zîlanê. Hoy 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 jin û jiyanê Jin jiyane kaniya jîn Jin û ve xwedî hêze ye Jin jiyane kaniya jîn Jin û ve xwedî hêze bi xwendin û bê zanîn Hejan textê mal û mîr bi xwendin û bê zanîn Hejan textê mal û mîr Hey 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 lê Zîlanê. Hoy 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 jin û jiyanê. Deng li dinê be. Sax bê serçav. Te gelek spas dikim. Spas xweş serçava hatî. Anha jî em dixwazin herin berê xwe bidin cihê karê te û li wê derê bêhtir em kar û xebatê te nas bikin. Serçava baş e. Serçava hatî. Temaşevanên hêja ji xwe piştî me bêtir jiyana wê malê nas kir anha jî em hatin cihê karê wê taybet Meclisa Malbatê Şehîdan ya bajarê Dêrikê. Anha bi hev re em ê herin bêtir kar û xebatê bişopînin em ê binerin bê kar û xebatekî çawa li vê derê dide meşandin. Temaşevanên hêja ji xwe weke we jî dît me bêhtir jiyana wê nîmalê nas kir. Xebatê ku li malê dikişîne him jî astengiyên ku dibîne anha jî me xwest em berê xwe bidin cihê karê wê em bêhtir kar û xebatê bişopînin. Birêz Fatma ji xwe te gelek kar û xebat kirine taybet em bêjin di milê çand û hunerê de him jî tu bûye wekî rêveberiya Meclisa Malbatê Şehîdan tu wekî kesayet xebatê te li vê derê çawa derbas dibin? Ji xwe wek kesayet ev sê salê min e xebatê malbatê şehîda bi rê ve dibim, him rêveberiya malbatê şehîda. Kar û xebatê me di vir de rojane tê meşandin. Tedî wek rêveberî çiqa roj sibehê em tekmîlê xwe di vir de digire. Em karê xwe beş beş yanî her hevalekê me em bêjin ev kar te ve girêdayî ye ew kar tê kirin û yanî wextê meselen şehîdên me hebin komîte xeber didê me yanî wextê ez xwe şexs wek şexs wextê telefon ji min re tê dibêje şehîd ene hene yanî ez gelekî ez pê têşim rastî. Yanî tiştekî herî nexweş e ku tu herî derê malekî tu ji malbatê re bijî kurê te an keça te şehîd ketiye. Rastî tiştekî bi êş e. Em çiqas yanî ber xwe didin heta em dikarin herin wê malbatê. Yanî êşekê cuda rastî. Û milê merasîma de jî yanî merasîmê me jî em roja me lan dikin roja dî jî em merasîm tê îyarkirin. Him em malbatê dibine li ser cenaze. Ew jî êşekî herî mezin e. Yanî em li cem wa disekinin heta cenazê xwe dibînin yanî malbat. Piştî wê jî roja dî em merasîmê çêdikin. Merasîm jî yanî em derbasî şehîdlika Şehîd Xebat dibin. Wir bernamij tê dayîn. Meselen axaftin, di milê axaftinê de Di xwe saziya malbatê şehîda axaftina wê meclisa wê destpêkê axaftin ya malbatê şehîda ji ber kar û xebatê malbatê şehîda ew dide meşandin axaftin ya wa ye. Piştî em şehîd bi oxir dikin yanî em tin roja dî jî ezayê merkezî tê çêkirin. Di ezayê merkezî jî em xilas dikin di wî milî de Piştî wê yanî wek ziyaretê malbatê çend cara tê kirin. Kar û xebatê dî jî te dî. Birêz Fatma ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Ji xwe wek Meclisa Malbatê Şehîdan em dikarin bêjin sîstema hevserokatî ye. Hûn jî gelek cih em bêjin roleke se wekî jin hûn roleke xwe yî sereke li vê derê dilîzin. Weke jin we em bêjin roleke çawa lîstiye we xebatin çawa di vê saziyê de dane meşandin? Niha wekî jin ji xwe bêhtirî xwe hevalê me yê jin di vê saziyê de kar dikin. Yanî him ji xwe civînên me yê xweser tên çêkirin, tekmîlên me yên xweser tên çêkirin û girêdayî wê jî hevjînê şehîda, xwehê şehîda, ciyê şehîda bi me ve girêdayî ne wekî jin. Yanî her mehane civînê hevjîna li vê dê tê çêkirin. Yanî pirsgirêkê wa çi ne, xwestekê wa çi ne, li vir tê nîqaşkirin, di wê civînê de bi me re parve dikin. Yanî di wî milî de zarokê şehîda jî girêdayî komîta jin in yanî. Zarokê şehîda jî li vê derê em wa dişopînin. Yanî em derbasî medresê wa dibin, em dibêjin ka ev zarok çawa di medresa xwe de pêşketiye ne pêşketiye. Di her sê mehê havînê de jî em dewra ji we re vedikin. Him dewra kurdî ye, erebî ye, komputer e, îngilîzî ye. Em va ji wan re vedikin her sê mehê havînê. Yanî di wir de jî em va zaroka meselen carna dibin qews li wê derê wek hiflekî ji wan re çêdikin, xwarin didin wa û dawiya perwerdê jî roja şehadê wa jî didine wa. Him di wî milî de rastî em hediyê baş wa re hazir dikin. Her yekî destek cil ji wa re tê kirîn. Hevalên me yên qesedê jî me re dibin arîkar ew jî tiştê li cem xwe tînin. Meselen yê komîta perwerdê jî qertasî, çanta û qertasî hemî pê re em wek hiflekî ji wan re çêdikin û di wê medresê de di qews bê heke li cihekî xweş bê di wir de em didin wan zaroka rastî di wî milî de. Dema ku tu weke kesayet di vî xebatî ji zarokên şehîdar an jî ji jin û xwişk û birayê şehîdar re dikin hesekî çawa tê de? Tu dibêjî ên te çi kir di vê demê de? Yanî wextê yê min di roja ewil de jî wextê ez rajim heskî tiştekî welê qîmetê wê ne zêde jî bê ez bidim zarokekî şehîda ku keyfxweş bibe ez dihesim yanî malê dinyayê hemî yê min e ez yanî hestê min rastî her yanî tu çiqasî bidê wa her ne weke hiniyeta bav e. Erê yanî tu çiqas ji vê zarokê re dikê bes ku tu bikê tiştekî baş e. Yanî tu di milê îmkanî de bê, heger di milê perwerdê de bê, heger di milê keyfxweşiyê de bê tu hifla dera ji wan re çêdikê. Rastî ez wê şevê wek ojdanî yanî ez rehet di serê xwe deynim dirazim ez dibêjim ez wek kesayetek îro min tiştekî baş kiriye. Min hêlaya ev zarokê şehîda keyfxweş bin yanî û di milê di yanî ciyê şehîda de jî rastî ciyê şehîda jî wextê em wek şeqs diçin wê derê gelekî keyfxweş dibin. Xaseten ev dayikê me yê emir mezin kar û xebat nêv vê şoreşê de meşandî. Yanî dayikên me hene ciyê di şehîdan e. Yanî bi hîviya me yanî hîviyê wan ji me hene. Wextê çav me dikin gelekî rastî keyfxweş dibin. Yanî divê îsal de sersala partiyê me sûretekî serokatî wek hediye me bir ev dayikê me yê şehîda yê yê ked dayîn di nêv vê rêxistinê de. Yanî me çû me em di roja sersala partiyê bi xwe em yek yek derbasî malê wa bîn wek komîta jin. Me ew hediye da wa rastî gelek keyfxweş bûn. Dayikên hebîn digo yanî îro weke we serokatî anî cem me. Digo yanî em gelek keyfxweş in yanî axaftinê xwe de di milê yanî di hestê wa gelekî baş bûn yanî. Birêz Fatma ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Ji xwe beriya ku tu were kar û xebatên Meclisa Malbatê Şehîdan te di milê çand û huner de 20 salan ez bawer im te kar û xebat li wê derê meşandine. Him te li kampa waş û borî wan kampa Newrozî te hinek xebat kirine tu wekî mamoste bû her wiha li Akademiya Yekîneyên Parastina Jin YPJ jî wê demê xebatekî çawa te dameşandin weke kesayet û çima te taybet çand û huner te di wê derê de xebatê xwe berdewam kir 20 salan. Kar û xebatê min ê çandê ji xwe not û şeşê e tevlî xebatê çand û huner bî. Tenê wê demê te dî bi komê hate dinaskirin yanî wek niha saziyê me ew nebîn koma cudî hebî di wê demê de heta weke niha jî koma cudî heye. 96 ez tevlî xebatê çandê bîm wê demê min cihê xwe di şano de girt. Min cihê xwe di şano de girt lora dayikê. Min wê demê tedî hingî wê demê qorocî hebîn di Bakurê Kurdistanê de me dewra wê hate leyîstandin. Ez wek dayikekî di wir de bîm. Wê salê tenê min şano qediman di Newrozê de. Piştî me Newroz xilas kir em em çûne Şamê heta taliya 98ê em zîvirîn. Dîsa min xebatê xwe yê çand û hunerê dest pê kir. Wê demê di him dîlana de cihê xwe girt. Yanî ewil em endam bîn me dîlana de cihê xwe girt, me şano de ji xwe cihê xwe girt, kevneşopî. Xebatê kevneşopî gelekî min ez tê de mame, min tê de kar û xebat kiriye. Wê demê me gelek zor û zehmetî kişand. Wek niha navendê me nebîn, saziyê me nebîn. Yanî kar û xebatê çandê jî me çawa dikir? Yanî êşa milet û keyfxweşiya milet hemî di roja Newrozê de dihate xuyakirin. Wê demê me prova sê meh diman ji Newrozê re yanî meha dozdeha me dest pê dikir. Heyva dozdeha de me dest xebatê xwe yê çandê dikir. Ji xwe me nedikarî ji binî di bajar de kar bikin. Me hemî li gunda dikir. Rojê xwe jî ban me nêv dara de meselen gundê Swîdiyê hebî, Şekirxaç hebî, Kengelû. Me em diçûn wê derê em sê roja diman malbata. Wa malbata jî rastî em 75 insan. Wê demê carna digiha sed insanê em hemî di xebatê çand û huner de me kar dike. Vica wê demê em êvara li wê derê ji xwe me provatê xwe dikirin wextê dibî roj Saet dibî pêncê sibehê wê demê ji ber kes ne gundî bi me bihese û ne dewlet me bihese rejîma Sûrî. Wê demê saet pêncê sibiha em dik hemî nefsê meşa gerîla. Em ritile pey hevdî dikin em dimeşîn heta me xwe diberda çem de. Me xwe diberda çem de ew çem jî hemî dar bî, devî bî. Me xwe me li wê derê kar û xebatê xwe dikir heta êvara. Êvara dibî reş diket erdê dîsanê em derbasî wê malê dibîn. Yanî me sê roj çar roj pey hevdû heftiyê de carekî me ev kar dikir. Him me şano de bîn, him em dîlana de bîn, him xebatê kevneşopî me him milê dengbêjî de bî di milê dîlanê kevneşopî de me tê de kar dikir. Wê demê me gelekî zehmetî kişand heta yanî 2023 ez nûkanê ew jî ez hevala pêşinyar kir ez derbasî xebatê malbatê şehîda bîm. Yanî û di kampa Newroz de jî wextê miletê me yê Şengalê 2014 koçber bîn milê me yê Rojava de wê demê Kampa Newroz de hevala dîsa em pêşinyar kirin li wir cihekê me çêkirin. Cihê çand û huner yanî zarokên Şengalê bi qetil'amê hatin vê derê bi êş dîtin. Wê demê hevala ji me re got ku gereke xebatê çand û huner di wir de were meşandin. Hinekî ew zarok xwe ji bîr vekê Hûn bikişînin çandê hinekî dilê wê vebê, ew êşa kişandîn xwe ji bîr bike. Di wir de jî me sê sala kar û xebat dane Şanoyên ku te li wê derê taybet ji bo zarokê Şingalê hazir kir ser çi bûn bêtir bal dikişandin ser çi? Şano. Yê ji xwe di kampa Newroz de min şano neqedimandiye. Me dîlan didan wa grûb grûb bîn yanî Him danê sibha beşek dihat, em heya êvarî diman, heya çarê êvarî em li wir bîn. Him beşekê wa destpêkê ewil keçik û kurik nêv hev de nedireqisîn. Milê dîlana de xaseten çanda wa welê bî. Vê taliyê hino hino me elimandin yanî me yê kurika cuda dida, me yê keçika cuda dida. Rastî zarokê Şengalê jî gelekî jîr bîn. Yanî te carek di ce dîlan didawa zû digirtin. Yanî herêma Botanê, herêma Orfayê me dawa rastî gelekî pêşketin di wî milî de. Milê şano de jî mamostê şano cida hebî li wê derê şano didawa. Yê me yê sîporê başqe bî, yê perwerdê başqe bî. Him şêxekê wa jî li wir hebî dersa dîn didawa, yê wa yê dîn didan wa. Erê di wir de me ti ca heyvek çênedibî me hiflê wa çêdikirin. Him di milê dîlana de ew wek Newrozekî dihate çêkirin. Rastî zarokê zîde di wî milî de gelek keyfxweş bîn heta me derbasî bajarnê dî dikirin. Meselen me dibirin Qamişlo hifle çêdibîn bi navê zarokên Êzîdiya derdiketin, em diçûn Tirbespiyê, em diçûn Hesekê. Yanî gropê me ewil nedihêlan, vê dawiyê wa bi xwe jî hêdî dey nekirin. Piştî wê yanî di ber xebatê yê me yê Kampa Newroz re jî Akademiya Şehîd Nûda hebî li wê derê. Hemî hevalên me şervanên nû bîn. Hemî di wir de perwerde didîtin. Min perwerda fikrî didîtin. Yê me jî heftiyê du cara me di wir de. Dîlan didan wan. Dema tu çû wê derê taybet nava şervan te dîlan didan wê çaxê hesekî çawa dihate te? Yanî rastî wextê ji xwe em diçûn de devê deriyê wa de hemî dibazîn pêşiya me. Yanî yanî hestekî gelekî xweş bî. Yanî him milê fikrî de milê eskerî de perwerdê xwe didîtin him milê çandî de yanî çanda xwe çawa nas bikin kar û xebatê çandê di wir de gelek yanî hestekî gelek xweş bî. Yanî sibehê heta êvarî em di bi wa re bîn mil milê wa de dîlan me dikir yê min yanî wek beşê dîlana yanî hevalê me mamostayê dî jî yê wa cida bîn di milê yanî 24 hevalê jin yanî hemî bi hev re dikete dîlanê û dîlanek hemî bi rih û bi canê xwe yanî gelekî keyfxweş bîn yanî gelek kilîbê wa çêbîn di Di ew dîlan di wa klîba de hatin qedimandin jî di wî milî de rastî hestekî gelek xweş bî. Akademiya Şehîd Nûda bî. Yanî heval Nûda jî rastî hevalekî pir cida bî di wir de. Him weke dayîk, weke xwişk, wek hevaltî bi wa insana re ew insan jî ew hevalê jin jî hemî neyê temen mezin bî. Yanî temenê wa piçûk bî. Wek wek dayikek zarokê xwe çawa xwedî bike welê bî. Yanî ji me re carna me re nîqaş dikir digot ez dixwazim hûn jî welê bin. Piştî wê jî min di ber re ez diçûme Girkê Legê jî. Te dî wek mamoste mamostekî me ji Mexmûrê hatibî herêmê herêma Botan, Urfayê wa me Sê sê meha di vir de perwerde wek yê me grûpekî me hebî hevalê jin û hevalê xort ew perwerde da me em elimandin hemî va herêma yanî şeş saeta me li pey hevdû ev kar da meşandin. Girkê Legê jî piştî yanî me dewrê xwe xilas kir Girkê Legê de jî Grûp hebî. Ew jî herkî dozde dozde di beşê wa hebîn min şeşê êvarî heya saet dozdehê şevî jî di wê de hatin perwerdekirin. Hemî grûpê ciwan a bîn me li wê derê perwerde kirin û rastî cihê şehnazî em gelek keyfxweş bîn. Ew xort û jinên me yanî çanda xwe nas kirin, cil û bergê xwe nas kirin, di milê dîlanê de dîlanê me berê çawa bîn, her dîlanekî hinek bi milê dengbêjî bî, hinek yanî dengbêjî digotin bere dîlan dikirin, hinek carna li ser kuştiyê wa çêdibîn dîlan dikirin, hinek jî meselen di keyf û xweşiyê de, hinek jî li ser şehîda jî meselen wek çandekî da yanî dayik dilorîn ez jî heta weke niha wextê şehîd jî şehîdên me berî em derbasî şehîdlikê bikin di beradê şehîda de em li wê derê milê dengbêjî de ser şehîda dibêjin. Te gelek kar û xebatên çandê jî kirin, şanoyeke pir balkêş an jî pir bi êş te kiribû çi bû ew şanoya ku te amade kir? Yanî şanoyekî gelekî bi êş ew me kir. Dewra dayikê min ew şano meşand. Di wê şanoyê de wek meselen kurê min çû tevlî partiyê bî. Xebera şehadeta wî hat. Him bi dergîstî bî wextê hatîn elan kirîn kilîl û ew li ser destê wa. Yanî ew şanoka gelekî balkêş bî me yanî di vir de kişand. Yanî wextê me bi xwe diqediman ez gelekî bere digiriyam. Yanî bi êş bî rastî. Ji xwe berê şanoyê me bêhtirî xwe welê bîn yê bi êş bîn û min evîna kurd de jî te dî rola min di wir de hebî. Di wê derê de jî dîsa dewra dayikê bî nizanim belkî we dît hevalê Osman e wir meşa. 2014 jî min û Ferhadê Merdê kurtefilmek bi hev re Me çêkir gundê Qedîrîkê. Li ser Filmê we ser çi bû? Li ser jiyana gunda bî û çawa jin hakim bê bi israra xwe zilam bînê ser rêya xwe. Yanî filmê me jî ew bî ez bawer im niha li cem Ferhadê Merdê heye jî. Temaşevanên hêja ji xwe di vê derê de jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernameya Vîna Azad me bêhtir li ser jiyana Fatma Hisên nas kir, kar û xebatên ku li Rojavayê Kurdistanê û li her parçeyê Kurdistanê dabû meşandin heta xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.